7 sal in dosyaya vegera koçberên Serê Kaniyê bi dawî nebûye ku zêdetirî 150,000 koçberî bi darê zorê ji bajarê Serê Kaniyê û gundewarê wê ku niha li herêmên parêzgeha Hesekê û Kobanê bi cî dibin. Di werzê havînê de ku ne elektrîk, ne av, ne tevahiya pêwistiyên jiyanê ku ji wan re tên pêşkêşkirin, rastî gelek zehmetiyan tên. Dibin şert û mercên dijwar de ku di nava vî werzê havînê de di nava kampan û stargehan de bi cîh dibin. Ji xwe derengmayîna peymana 29 Çilê ya ku di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de ku hatibû misogerkirin ku yek ji xalên sereke û bingehîn ew bû ku tevahiya koçberan vekirin ser cih û warên xwe bi awayekî ewle. Lê heya niha tu gavên cidî ji aliyê vegera koçberên Serêkaniyê ve nehatiye danîn. Tenê dikarim bêjim ku hin amadekarî tên kirin. Lê gelek astengî û zehmetî di riya çûn û hatina Serêkaniyê de ji bo vegereke bi ewle ji bo Serêkaniyê tê kirin. Mînak bînim ser ziman ku niştecihbûna kesên biyanî ku di malên koçberan de bi cî dibin yek ya duyem jî ew e ku gefên ku li ji aliyê niştecihên biyanî beramberî wêna gefan li wan tê kirin ku dê vegerin ser cih û warê xwe bêne kuştin ya duyem jî ew e ku beramberî ku mala wan radestî wan bikin nêzî 1500 dolarên Amerîkî ji wan re dixwazin beramber ku malê wan radestî wan bikin ya siyem û ya girîng jî ew e ku bermahiyên şer mayînên şer li ser ya Derbêsiyê û Serê Kaniyê hene ku ev yek astengî û zehmetiyan li pêşiya vegera koçberan çêdike. Ji xwe ev heyama 15 roj in dikarin bînim ser ziman ku kesên pispor li ser ya Serê Kaniyê û Derbêsiyê di nava liv û tevgerê de ne da ku mayîn û bermahiyên şer li ser riyan rakin. Yanî hêdî hêdî amadekarî tên kirin jî. Ji xwe ev heyama 10 rojan e xwepêşandan ji pêşiya avahiya parêzgerê Hesekê tên kirin û daxwaz dikin ji parêzger ku di zûtirîn dem de vegerin ser cih û warên xwe. Ji xwe piştî 7 salan ji koçberiyê û ji penaberiyê ji xwe rewşa zor û zehmet ya ku koçber têr derbas dibin li ber çavayê, di kamp, nexasim di kampa de, di dibistana de. Ji xwe binpêkirinê ku hatine kirin jî di heyama van 7 salan de tev me wek rêxistina hevdestî me ew belge kirine. Me radestî aliyên pêwendîdar kirine. Di heyama 7 salan de hejmar bi sedan kes hatine girtin û hatine şkencekirin. Bi hezaran mal hatine desteserkirin. Ev tev jî heta wek vê gavê jî hîn jî ew binpêkirin berdewam in. Heta wek vê gavê tevlî goriyek qaçax vebûye xelk kanin tê de vegerin serê kaniyê. Li gorî hevdestî, li gorî rêxistina me, li gorî me ew belge kiriye. Di vê meha bihurî de sê kes li ser rêbendeke kontrolê hatine sekinandin û yek ji wan hate îşkencekirin jî. Ji ber ku wêneyek ala Kurdistanê di mobayla wî de bû. Binpêkirin berdewam in. Hîn rewş nearam e, hîn rewş ewlehiyê nesazkar e, hîn ew rewş guncaw nebûye ku xelk kanibin bi serbestî vegerin ser mal û milkê xwe. Rola Netewên Yekbûyî di vegera dosyaya koçberên Serêkanê de çi ye? Netewên Yekbûyî û hem jî rêxistinên mirovî. Niha Netewên Yekbûyî rola wê kani ku em bêjin roleke çavdêr bilîze ji bo em bêjin cîbicîkirina peymana 29 Kanûnê ku yek ji bendên wê vegera koçbera ye. Netewên Yekbûyî kani roleke em bêjin çavdêr bilîze ji bo ku vegera xelkê ev yek. Aliyên din saziyên em bêjin civaka sivîl û saziyên mirovahî rola wan ji wan tê xwestin ku bi vegera xelkê re hebûna wan li bajêr hebe, kanibin xizmetê ji xelkê re pêşkêş bikin ji ber bajarekî talan û wêrankirî nexasim em bêjin 55 gundên Kurda tev talan û wêrankirî ne. Em bêjin sê taxên Kurda li Serê Kaniyê tev talan û wêran kirine. Bajar bi hewcedar e ku saziyên mirovahî di heyama vegera xelkê de ew jî li bajêr hebin û alîkariya pêşkêş bikin ta ku ew jî alîkar bin bi xelkê re ku kanûn li ser nigê xwe bisekirin û jiyana xwe ji nû ve li bajêr pêk bînin. Peyamê we çi ne ji deverên peywendîdar? Peyamên me ji hikûmeta veguhêz û ji rêveberiya xweser ya ku ev hevpeyman di navbera wan de çêbûye ku kar bikin li ser zûtirîn dem ku xelkê vegerînin ser mal û milkên wan. Ji ber ev rewşa mirovahî xerab ya ku xelk têr derbas dibin. Ji wan tê xwestin ku rewşa ewlehiyê baş bikin, rewşa xizmetê baş bikin. Kanibin alîkariyê pêşkêşî xelkê bikin ta ku xelk vegerin û her wiha ji hikûmeta veguhêz tê xwestin jî ku doseya Serê Kaniyê û Girê Spî bibe beşek ji projeya bijên dadweriya dadmendî ya edala întîqaliyê ya ku li Sûrî dest pê bûye ku ev kesê di van heft salana de ev binpêkirin kirine derheqê van kesê sivîl de bên dadgehkirin li gorî dadweriya veguhêz.